دمخوش تماشاوانین هجا ده باسی روژا ایرو دل گلبمه. روشا شر لباکوری کردستانی باندورا خو باوای گران لجیانا روژانه لحوالاتین کرد کریه. جیان دبن وان آلوزیان دل باکوری کردستانی بریوه دیچه. ولاتی کردان حوالاتین کرد به انجامین وی شریره بر بچافتین. جیانا آشتوار آشتیانه دور خویاد که اولی لباکوری کردستانی دبن مترسیه دیه. مروف دیتنا خبیر و رمانین خوشی با آوایک آزادیانه نکاره بینه زمان. بجارده آشتی جواتی دکاره ببه راستیک. دکاره لباکوری کردستانی جیان نورمالیزه ببه، عدالت و حقوق نورمالیزه ببه. لسروان بابتان دباسی روژا ایرو ده ام دی لگل هفسروک شاخا دیاربکریا پارتیا دموکراسیا گلان HDP جبار لیگارا با آخفن. برز لیگارا ام جور دست پی بکن ایرو بردف که پارتیا و عثمان بایدمیر هات بنچاف کرن. پاشی دم کرد جی هات بردان. باور دکم بری بی گرتن هم به هفو دوره بون. اف پروسیا گرتن و بردانا بر پرسیارین پارتیا و گر از نرخاندنا و بگرم. ایرو دیس ام شف باش دبین بر کسی را بگلی خورا به تمشوان هجارا ام سلاوی خو حرمت خود بدن. ایرو ازو عثمان بایدمر و وکیل ما مرال دانش بیشتاش حواله ما تایر الچی بارو باشخانی ما سروک بارو ما شهادت آوی بو جبوی وی قتلاوی جنایت آوی هینا کسی نگرتیه عدالت ترکیه ام جبوی وی پروتستوی هر روزا هر هفته روزا اینه بر عدلیه ام عدالت جبوی تایر الچی خواستن ایروژی حواله ما وکیل ما برز عثمان بایدمرات بو و لوی داره آقافتنا خود چیکر بیانات خود دا او دورا وی گرتن بنچاف لترکیه ایرو دم کی وسایه کی خبر ده کی بیانات کی بده سر کردا سر HDP سر آشتی کی بده دولت وی بده بترس به محکمه را دخواست که وی بترسینه جبوی وی هم وکیل ما هم شهردار ما هم حواله ما ریخستنه هر رو بنچاوی داده به و ناف چاوی باسنه دا بر باسنه دا وی کرن بنچاو وی برن ifade وی دا و دورا حاکم وی سربست بردا برز لیگارا نهال ترکیه gelekî li ser wê yekê tê rawestandin ku pirên caran parlamenterên ve berpirsiyarên ve têne girtin piştî demekî Kurd têne berdan. Yani ev yek diraya giştî de hin kes wekî sivîkî bi HDP kirin bi nav dikin. Ango dewlet dixwaze wê yekê diyar bike ku em li hemberî ve bihêzin em dikarin kengî bixwazin ve bigirin kengî dixwazin jî ve berdin. Hûn wekî hiqûqnasekê jî vê yekê çawa dinirxin. برز اجی محکی بره اجی هنانو زندانه درکتم بو شش ما امجی شخصی مجی من گرتن ام مجی آویتن زندانه اسیمه و نیبلوه داره علاز زیمه ویاج بوی چید که دخوازه ریا سیاستی ریا دموکراسی ji Kurdara kut bike, kadexe bike. Ya tişkî rast nine, hezarû notu nehada jî, notu siyada jî, notu çarada jî, wî çaxê jî failê meçûl dibin. Yani hevalê me qetil kirin. İvedat Aydin, Mehmet Sincar, bi qetliyamê Kurd ji heqê xwe dev jê berneda. Bi zindana, bi tirsiya ew ka Kurd natirse. Kurd ew ê jiyana xwe, heqê xwe, heyya sonê ew ê berdewam bike. Viyajî bêçareyî ama Erdoğan vî referandumê ew kê polîtikakî wisa ew kir. Çünkü şerîkê wî MHP bû, Bahçeli bû. Ji bo wî xatirê wî û ser Kurda ew kekî cebirkî zêde çêkir, baskîkî zêde çêkir. Baş e birêz lêgara. Niha ev rastiya li Bakurê Kurdistanê tê jiyandin. Ji aliyekî ve êrişên dewletê ku tênê ser gelê Kurd, tênê ser berpirsiyarên partiya ve bi taybetî, li aliyê din şerê giran êgo PKK birêve dibe.
ev rastiya li Bakurê Kurdistanê heyî Erê. çi teadî li hevwelatiyê Kurdikê li wê dirê û gelo ew bijardeya PKK bi berferehkirina şer, bi girankirina şer bijardeyeke rast e. Em siyasetmedarê sivîl em naxwazin PKK jî şer bike, naxwazin dewleta Tirk jî şer bike. Yani em heqê Kurda bi rêya demokrasiyê, bi rêya siyasetê ew ê bê ava bibe. Bi şer ti netîcekî nayê sendin. Em ji vê derê daxwaziya xwe beyanata xwe jî em hergav jî dibin. Em dibin îro şer bira agirbest çêbe. PKK jî bira ev şerê bisekinîne, dewlet jî bisekinîne. 2012 da çawa sekinî 2 sal, 3 sal wisa çû millet kiş memnûn bû. Dûra xiraq bû viya em şerê PKK jî gerek PKK jî şer ew bike bide sekinandin, dewlet jî bide sekinandin. Çawa her du jî şer, silah zêde li ortê da bibe, dengê me, dengê siyasetçiya, dengê sivîla kêm derdikeve. Ji bo wî em dixwazin ki dengê demokrasiyê, dengê siyasetê bira daha zêde derkeve ki viya jî rêya wî çi ye bê silaha, bê ewka, bê şer dibe. Kek cebar. Niha li Bakurê Kurdistanê bi taybetî li heremên ku siyaseta xendekan jî hate birêve birin. Li wan cihan li Nisêbînê, li Silopye, li Cizîrê îro gavat ji wan cihan derbas dibe kontrolên polîsan hene, kontrolên eskeran li wan cihan hene. Hevwelatiyên wan cihan bi xwe bi awayekî ewle, bi awayekî aştiyane jiyana xwe nikarin derbas bikin. û birêvebiriya wan cihan heta ku siyaseta xendekan jî hate birêvebir ji Partiya Herêmên Demokratîk DBP bû ku nêzîkî HDP ye. Di wê çerçeveyê de gerez nirxandineke ve bikir. Ez jî dixwazim ki viya bêjim ki Tirkiye vî polîtîkayê hendekê ji xwe ra mana behanekî ew dike û çünkü mesela 84 şaredarê me hatiye girtin hendek li bêjim ki 10 ciya çêbiye 74 heb jî li wê derê hatiye girtin. Yani viya ser siyasetê hendekê kême zêde ye em ser viya bifikirin. Ama vî olağanüstü hal em dibin. Yani evkê avertê mana evkê wî ser Kurda devam dike. Evê rêya Kurda hatiye girtin. Ha Kurd jî ew kirine ji bo hendek qediya ye. Hendek mesela cîkî heye êdinê tune. Evê hendek tune ve jî baskı devam dike. Belê. Mesela Suriye'ye ise Suriye girdi ama Yenişehir'e, Kayapınar'e, Bağlar'e, Lüveder'e ne bu? Başa birêz kek cebar. Alternatîva vê rewşê çi ye? Weke HDP hûn bawer dikin alternatîva vê rewşê çi ye? Alternatîfa vî rojê çi ye? Ana li rojeva li Kurdistanê da, li Tirkiyeyê da gerekî Türk û Kurd werin cem hev nav xwe da tekliyekî, diyalogekî baş çêkin. Îro Tirkiye rejimekî nû ava kir. Yani li Nîsanê referandum çêbû ane siyasetekî nû hat li holê. Gora vî siyasetê gerekî herkes gora vî siyasetê xwe biguherîne. Xwe nû da polîtikaya xwe nû dest pê ke. Vî polîtikaya nû da jî hem AKP hem HDP hem CHP gerekî diyalogekî çêkin û gora siyasetê demokrasî rêya wî vekin. Gora HDP rêya me polîtikaya me heya 19 ewkê jî hilbijartin evê çêbe. Em dixwazin her kesimê da yani bi siyasetê dinê jî em diyalogekî mezin çêkin û avertinekî baş çêkin û dixwazin siyasetê rêya diyalogê bi Tirkiyeyê jî, bi dewletê re jî,
bi siyasetê dinê re jî em rêya diyalogê vekirin. Ana rêya diyalogê kutbiye hew dewlet êrişê xwe dewam dike. Hevalê me me Selahattin Demirtaş serokê partiyê me ye. Şexsê wî da 6 milyon rey heye. 6 milyon rey Kurda, rey Tirka, rey karkera, rey ketxara heye. Ama Selahattin Demirtaş hêna li hundire. Keyfî li hundire. Belki salkî jî hêna li hundir bimîne. Belê kek cebar. Berî demekê HDP wekî aliyekî gelekî giring siyaseta Türkiye jî de hate nirxandin. Niha di vê rastiya şer, di vê rastiya tund û tujiyê de gelo HDP ev pozisyona xwe ya bihêz ya got dikarê di pêva ji bo destpêkirina pêvajoyekî aştiyê pêngavan bavê je. Bingava em dixwazin bingava bavêjin. Ama çaxa serokê me Selahattin Demirtaş, vekîlê me be şaredarê me li hundir be em ewkekî rêkî nabînin. Yani şaredarê me 84 heb bê suç bê gune li hundirin. 12 heb vekîlê me li hundirin. Serokê Selahattin Demirtaş li hundire. Hevalê me giş li hundirin. Belki 1000 kes partiyê me yani serokê rêxistina partiyê me 1000 kes li hundirin. Belki 1500 kes li hundire. Çaxa qala diyalogê dikin, qala aştiyê dikin, devlet karşılığı viyaçıyı, endam viyaçıyı daha ziyade baskı dike, daha ziyade medikre davet zindana ber mahkeme derdike. Hevalê me li vê derê jî nasekinin. Li Diyarbekir navêjin hepsê. Wî digirin dibin Sinopê, dibin Ordiyê, dibin Bayburtê yani sürgün jî çê dibe. Maksat nabera wan û o gel qut bike. Dîsa daxwaziya me evekî rojevekî nû dest pê ke. Rojevekî nû van xeteya em dîsa serî de em bibînin van xeteya bira çêneve aştiyekî nû û rojevekî nû bida dest pê kirin. Rêya demokrasiyê dîsa vekin, rêya siyasetê qet qut nekin. Çünkü çağa rêya siyasetê qut bibe diyalog çênabe. Çağa diyalog çênebe çi dibe? Silah dikeve devrê, çek dikeve devrê. Çağa çek bikeve devrê siyasetçiyê me wek me dengê wan dernakeve. Dengê yani gotin pere nake. Belê tê ji xwe tê gotin kek cebar. Tê gotin ku gava ku dengê çek derdikeve. Gava ku şer bandora xwe îro bi awayekî wisa zêde li Bakurê Kurdistanê diyar dike. Herî zêde ew dengên aştiyê, herî zêde ew dengên ku dixwazin diyalog dest pê bike, aştî dest pê bike, ewleyî hebe, ew dengên ku dixwaze demokrasî hebe, ew deng zerara herî mezin dibîn. An go partiyên wekî HDP jî tesîra herî negatif li partiyên wisa dibe. Bîrûraya te çi ye divê babetê? Kek birêz ez bi Ehmed Türk ra zindanê da bûm. Em zindanê da em Ehmed Türkî hûn giş nas dikin. Şaredarê partiyê me bû, Mêrdînê bû. Heftê û 4 sal e. Ömrê wî heftê û 4 sal e. Belki 5 sal e navî siyasetê de ye. Devlet jî zane, PKK jî zane, dünya jî zane. Ehmed Türk rêya wî rêya aştî ye. Rêya wî rêya diyalogê ye. Ehmed Türk jî tu bigirî bavê jî hepsê vîya rêya demokrasiyê, rêya aştî ez naxwazim. Rêya ez ê şer bikim, bi çekî şer bikim. Ez ê we bavêm hepsê, ez ê we bavêm zindana. Yani Ehmed Türkî tu bavê hepsê, Cebar Leygala tu bavê hepsê, Fırat Anlı bavê hepsê, Feridun Çelik û biraz Feridun Çelik jî çend ro heftekiye wî jî girtine. Yani ki aliyê aşitiyê se wî gişa girtine avêtine hundir.
çağat dixwazî diyalog ew bikî riya diyalogê vekî gerek insanê wek yani wek siyasetçiyê alî aştiyê jî kes nailî. برێزلەی گەرە باشە ڕاستیەکی وسادە Selahattin jî davê, Figen jî davê, Ahmet Türk jî davê. belê di rastiyekî wisa de ku îro Tirkiye wekî tê destnîşan kirî sîstema xwe ya desthilatê jî guherand. Niha sîstemekî serokkomariya bi partî heye. Gelo ev yek dikare bibe rêyeke nû vekê bû ku li Tirkiye pirsa Kurd jî di nav de riya demokrasiyê berferehtir bibe, danûstandin dest pê bikin. Hûn çawa fikir dikin? Yani ana em çi bêjin li Nîsanê da referandumekî hilbijartin çêbû hûn jî wek dibêjin rêyekî nû ye. Her partî gora vî rêya nû da serokkomariya ewkekî nû da xwe ew bike. Bigihorîne polîtikaya xwe gora polîtikaya vî nû polîtikaya çi ise gora wî xwe ew bike, dîzayn bike. 2019 da hilbijartina serokkomareyî pêşiyê ji bo şaredariyê ew ê hilbijartin çêbe dûra li Qasimê jî ji bo serokkomarê çêbe. Her partî gora pêncî ji nav hilbijartinê de gora pêncî û yek kî bigire viya ew ê serokkomar bibe. Viya îdara dewletê bike. Gora wî ji bo pêncî û yek diyalogekî gerekî çêke. Viya ez tişkî belkî pêşiyê jî em nedixwestin ama îro ji bo giş partî ji bo pêncî û yek ew ê bişoxile. Çaxa tu pêncî û yek bişoxilî gora wî xeberdanê te, gotinê te gora navgel de gerekî pêncî û yek bibe. Daha bi diyalogê ra yani bi sosyalîsta ra jî diyalog bibî, bi İslamê jî bibî, bi liberala jî bibî, cephekî platformekî bi diyalogê gerek çênebe bi tenê partîkî tenê bi serê xwe nikare serokkomar derxe. Belê. Gelekî spas birêz Cebar Laygera viya jî ez baş dibînim. Belê. Gelekî spas birêz Cebar Laygera hevserokê Şaxa Diyarbekirya Partiya Demokrasiya Giranê HDP ku di basî roj de til gel. Temaşevanên hêja vîya wayî em hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dîna basî roj her şad.